Hevserokê PYD'ê aşkira kir Tirkiye proje ji navbirina Kurdan heye li Sûriye û Siûdiye û Qeter jî di bizavê de ne dest bi ser neft û gaza wî welatî de bigirin. Salih Mislim Hevserokê Parta Yeketiya Demokratîk PYD di çavpêketinekê de derbarê rewşa Sûriye û destêwerdanên welatên deverê amaje bi wê çendê kiriye. Heta niha çi welatekî bi fermî aşkira nekiriye çi li Sûriye divêtin. Lê ewa aşkira boy Tirkiye projek heye bo jinavbirina Kurdan li Sûriye. Herwesa Siûdiye û Qeter jî divêtin dest bi ser samanê wî welatî de bigirin û neft û gaza wan rewaneyî welatên Ewropa bikin. Salih Muslim ragihand jî, xebat û berxwedana Kurdan li Rojavayê Kurdistanê Hemî ew projeyên welatên dewrûberan têk dayne. Lewra di nav hemî wan netewên li Sûriye hene bi tenê Kurdan proje bo dahatê wî welatî heye. Ew jî sîstemê federaliyetê ye. Çunkî careka dî Sûriye nazivrîte ser demê dîktatoriyetê û divêt welatekê demokrasî bihête avakirin û hemî texoçîn û regezên neteweyî tê de bijîn.